Eve keçeka Êzdî ye xelka nava qeza Şengalê ye li destpêka karesatê hate girtin digel deyka babê xwe li ewî çaxî temenê wê 10 sal bûn. Belê emîrekê Daişê Regez Kuwêtî ew bi xwe biret nava mala xwe da li bajarê Tebqayê li welatê Sûriyê. Me min tiştekê wiha nedît bes ez ji xwe re dibirin min nizanî bi kî de dibirin. Qey çi dibirin? Her 15 her deha wihaneke yek bi yek re dibirin. Yekî nizanî kî dere. Kirîn û firotin pewe dikir? Pineka dikirin bes min nedît. Te nekir? Ne. Tu bes li mala êkî bû? A. Başa ew kes ew neyê jin bû ma? Ew ji navê Sûriye bû ji Kuwêt bû Sûrî. Sûriye. Sûriye bû? A. Ew ji Kuwêt bû mêrik û jinka Sûriye bû. Mêrik yê Kuwêtî bû jinik ya Sûrî bû? A. Tu çûya mala wan? Wan ez birim a. û tu bûye cariya ew ê Kuwêtî? Ez xidama wan bûm mal de. Ji nîşkekê ve çekdarên Daiş ev keçe veguhaste Iraqê li bajarê Mosilê. Bo mawê sê rojan di nava malekê de bû xwe jê veqetand û qesta derve kir û jineka Ereb dît, gotê ez keçeka Êzdî me, eger tu bikarî harîkariya min bikey. Ew ê jina Ereb bo mawê du salan ev keça Êzdî di nava mala xwe de veşart li taxê Şîfa. Jinkek hate wê der dîte ez digirîm. Ji weke min xweyê Xweda nexwe winda kirine. Gote çi divê min goza Êzdî me. Min vê yek min bi Xwedan bike. Ez birim mala xwe. Piştî wê ne mehekê wihaneke reqma da ku xwişk û birayê min digerihan me dît zidî min wan re dipeyivî. Ji min re diqenç bû. Hêlan ez bixwim û ziva xwe min dilê xwe tiştê min çê dikire. Ca ez ji qîçê wan çêtir bû min mala wan de. Gotin ode ode ew çêşe wê wek ku jin û we jinê we hema bin. Em çûne şifa. Ne gelek li wê derê bûn em çûne Rife'î. Medresekê de, teyarên me de. Em çûne Temmûz. Em gelek li malekê de bûn, çar pênc ewayîl. Û em çûne Temmûz, 17 Temmûz. Û aile cete hate mala me. Û teyarên me de. Mal hemû ket. Û vegerhane me got me çûn ba cêş û daka wan taenî nigo wê şikest me nikarî. Çê em çê nebûn misteşfê bin misteşfê em vegerhane şife. Û min hêviya cêş bûn cêş em birin. Hejî gotinê ev tenê ji malbata evê keçê, sê xwişkên wê û birayekê wê û zêdebarî pismamekê wê heta niha di destên çekdarên Daiş de ne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.